Remezana we bixêr û hîn bixêr hatin inşallah. Em vê babetê ez ronkinekê dîdim inşallah bo hindek amojgariya ji ber Remezanê bo xelkê me. Taban ev destpêka rojîgirê gelek gelek muhim e bo xelkê me. Wekî texîrekê çêdibite li cismê însanî, eva saleke meselen mirov elmiya tebîetekê û edetekê bo xwarinê hemî dê diguhorîn bi vê heyvê de ku hindek nawê xwarinê, hindek jiyana wî ya xwarinê dê bi rengek dî bitin. Ew renge dibêtin li dîv feyde û tenduristiya mirovî bitin. Meselen da em xelkê xwe wekî parêzin an tiştekê baştir bi wan bikin, em bêjin ji berî ku Remezan dest bike tu bi du sê roja Yê çêtir ew e ev madê munebîhata wekî çay e, qehwe ye bête qet'ekirin tedrîcî hêdî hêdî mirov vexwtin û îstîmal kitin. Çinku ew bimînitin ev wekî hemî roja dê wekitin ku serêşanekê bo mirovî peyda bitit roja ewilî ya Remezanê de. Piçek mirov dê hindek nexweşiyê di xwe pê bînitin. Belê heker te hêdî hêdî ji berî du sê roja hêdî hêdî te kêm kir tesîra wê wekî munebîhat dê kêm bit bo mirovî û tesîra ser êşanî dê kêm bitin wez'ê ew kesê rojê bigrit dê baştir bitin. Her wesa ev rojîgirî girtin wekî xelateke ji Rebbil Alemînî bo me bisilmana no heta hindek ebhasêt ilmî diyar kirîn eker her însanekê di heftiyê de du heta sê roja her rojekê nêzîkî 14 heta 16 saeta xwe birsî kitin ew birsiye dê wekitin hindek xelayet cismê însanî de xelayet neşît bin ku ew tiştêt nebaş cismê mirovî de dixwin pîçê dikin. Ew xelayet nebaş ew ê misteqbeliyên Xwedê nekirî dibine hindek xelayet xirab bû cismê însanî dibêjinê ev xeliyet he wekî paqijkerekê dixwînî de dê paqij kin. Hindî mirov birsî bitin di xîlalê di heftiyê de çend rojeka de ev e îsbat bîye ilmiyen bê ennehu dê harîkariya cismê însanî kitin bo quwetê û bo paqijkirinê. Her wesa divêtin em wekî bo xelkê xwe wazih kin. Hemî kesa di rojê Remezanê de dê dest pê kitin demê fêtarê meselen şikandina rojiya xwe tiştekê wesa bitin ku sivik bitin li ser cismê însan wekî sê qespa meselen an qesbekê li gel hindek avê û ne gelek tiştê şirîn bitin da gelek têhnî nebitin. Piştî hingî şorbek xefîf bit û rabitin nivêja xwe bikit heta mawekê de navbeyna rubek saetê yanî 15 deqa heta 20 deqa meîda mirovî îstîqbala xwarinê bikitin. Wextê îstîqbala xwarinê bikitin hindek îazata di demagê însanî dibêj tê ev e tu dê dest pêkî bi şiûra têrbînê. Ev mîkanîzma wextê şûl kitin dê wekitin piştî tu nivêja xwe pê bi zivrî ve bo mêza xwarinê tu dê kemiyekê ji xwarinê wesa xwe ne gelek zêde yanî sênîkek biçîk dê deyîn ber xwe her cure xwarinekê du parçe biçîk jê rakî û bixwî û terkîzî ser hindek tiştêt wek fiber e, wekî zelata, wekî protînatê sivik, wekî piçek şorbê û tiştêt sewaila ev e bikî gelek baştir e û ne kemiyekî gelek zêde bixwî çikî paşê dî silbî tiştekî nebaşî bo te dê zivrit û qelew bîn dê peyda bitin û e'radê wê. Muhawleke ew fetre navbeyna fitarê û navbeyna paşîvê bike wecbe wecbe yanî tiştê sivik mesela xasten çerezata yanî ev mesela bahîva fisteqa evan tişta bixwî da kemiyeta wan misaadete kin bo tu tehemula roja dî bîkî jî bo rojîgirê û her wesa jî dê misaadete kite ji ber paşîvê. Paşîvê jî divêtin hindî tu texîr kî baştir e. Çikî texîrkirina paşîvê. Eva quwetekê mastir dit mirovî bo roja dî pitir xwe bigiritin. Xwarina te ya paşî vê jî bila pitir tiştêt xudrawata û fêqê û fiber tê de bin. Tu bi qoliyata tu dîr bî ji tiştêt gelek şîrîn dê te birsî kin, tu dîr bî ji tiştêt gelek xwî tê de dê te tihnî kin. Evan tişta tu îstîmal kî û her wesa ke babetê me yê muxteberê innehu gelek zarûrî ye Tu ji berî Remezanê bi şiklekî bî wextê di Remezanê de mihawlekî hindek fehsa bixwe çêkî da bizanî nisbeta duhniyata, nisbeta şekrê û şekra xezinkirî cismê te de ka çi astî de ye, nisbeta şûlê kilyas, şûlê mêlakê eve dê bo te diyar kitin ku wez'ê te gel rojiyê çawa ne û ji berî rojiyê çawa ne û da tu miqarenekî bizanî gelek gelek tesîra wê dê baş bit bo cismê te. Gelek xelkê te heyîn ji berî Remezanê meselen pê nehesaye inehu hindek eradê nesaxî ye wekî sukkerî ye, wekî zext e. Divêt evê he jî biçitin dev dixtorê xwe yê taybetmend bêje tê min divêtin tu dermanê min bo min tertîb kî xasten evê emraz mizmîne. Çikî naçê bitin ka ez ji berî Remezanê ka çawa dermanê xwe îstîmal kitin di Remezanê de jî her Ev renge îstîmal kitin îhtîmal heye tiştet xirab bûyî peyda kitin. Em hemî rêka hîvîdar in ji Rebbil Alemînî rojê we qebîl kitin û em hemî rêka dua dikin înşeallah melûmatê baş yê tibî bi we peyda bin ji me û ji xelkê dî ku yê dirist bin da mifa bigehînit we. Înşeallah Remezana bi xêr û xweşî bitin û înşeallah jiyanekê xweş bo hemî peyda bitin. Spas.